آرامیەکە نەجێگیر li texa Şêx Mexsûd ya bajarê Helebê ya Kopraniya wê Kurdin durist bûye û car care ji aliyê grûpên îslamî ve bi topan tê qutkirin ku hejmarek qurbanî di navbera kuştî û birîndaran de çêdibe. Lê dorpêçkirina ku hatiye ferzkirin li ser wê texê bi dawî nehatiye û rewşa welatiyên wê texê nexweş kiriye. Welatiyên texa Şêx Mexsûd de ji bêhtiriya xizmetguzariyan di encama dorpêçkirina ku ji aliyê grûpên îslamî Mîna Nusra û Qaîdê hatiye ferzkirin bêbeş bûne û rewşa wê texê gelek xerab e ku elektrîk ji dema 3 salan de hatiye birîn. Di encama armanjkirina hêlên elektrîkê bi topan û ji wê demê de welatiyên wê texê muwellidan bikar tînin. Lê ji ber dorpêçê nikarin sotemeniyê ji muwellidan re bi dest bixin. Serbarî birîna elektrîkê av jî gelek kêm bûye ji ber ku grûpên çekdar dest danîne li ser kompaniya avê û tenha 2 bîrên avê li texa hene ku yek ji wan bîran ne jî hatibû armanjkirin bi topan û her wiha derman û pizîşik di texê de nemane û nexweşiyên zor belav û nexweşiya çerm ji ber bêaviyê û nepaqijiyê pir bûye. Ew jî di encama mana paşmayê Gemarê di texê de ji ber ku derxistina paşmayan zehmet e. Têzanîn ku texa Şêx Mexsûd li bajarê Helebê Kopraniya wê Kurdin ji aliyê 26 grûpên çekdar tê armanjkirin. Ji aliyê heman grûpan ve dorpêç kiriye û ji ber wê dorpêçê ve rewşa mirovê li wê texê têk çûye ku derman û xwarina pêwîst û alîkariyê mirovî derbasî wê texê nabin. Metirsiyeke mezin gefê li jiyana sivîlan li wê texê diyar dike ku hişdariya karestateke mirovî nêzik dide eger rewş wiha berdewam be. Şêrîn Kîlo, Ark.